Nexweşxane Nexweşxaneya Şehîd Lêgerîn a girêdayî Heyva Sor a Kurd li bajarê Til Temer. Bi rastî cerga ku ev şerên qirêj ê ku dewleta Tirk û çeteyê wê yên êrîşî herêma me kirin û bi taybet bajarê Serêkaniyê û her wiha bajarê Xeta Dirbêsiyê wan jî me gorî vê rewşê me xwe hazir kir. Ji bo wê ji destpêkê de birîndarê me ew şehîdê me hatin vê nexweşxanê. Bi rastî tiştê ku balkêş gelek sivîl hebûn, zarok, jin û ê bala me re dikişîne yanî heana yek însan bi fîşeka me nedî. Giş derbê teyarê ne, derbê hawin û ê midfe'iyê ne. Yanî me bîska dijî nîqaş dikir. Yanî belkî meselen dor sed û tiştek birîndarê me heye belkî du dib yê fîşeka tune ne. Şehîdiyê me kamîleten ê derbê teyarê ne yanî xuya ne wek doktor ez zanim giş şeviyê ne laş gelkî melamihê wan hatine guhertin. Yanî ev dê çi wextê ev êrîşeke hovane yê Ji esrê hecerî yanî bêrehmê, bêexlaqê, bêdînê wek însanekî ku heqdek dîrokî ku dilê yekî de be û kirba xwe di ê dide. Yanî wisa êrîşek hovane hatiye yanî carna endamê me ê tenduristiyê digrîn bê çawa ev cenaze hatî şewhandin bi tişkê wehşiyet. Jin, mêr ê ku sivîl in ê ku dixwestin ku ji bajarê Serêkaniyê ji mirinê birevin, mixabin bi rê de teyarê dijmin û mitfaeya wê li wan dixistin. Tiştê duyemîn jî ê herî balkêş ku nuqetê me yên ê tibî ê ku alîkariya însanî, tenduristî didan vî miletî, Ew jî hatin ketin bin hedefa teyarê dijmin. Yanî nuqta me yê Salihiyê gelek bijîşkê me tê de bûn, gelek kanermendê me teyarê lê xist, gelek ji hevalê me birîndar bûn. Ambulansên me gelek ji wan demkî hatin sekinandin. Her wiha ambulansek me ku çawa gikiçû ji serê kaniyê ji bajar bîne bû hedef ji teyarê tirka re. Ew jî endamê me tê dihatin birîndar. Zaten seyare bi temamî hat rûxandin. Li navçeya Girê Spî jî ew jî ambulansek me bû hedefa teyarê Tirk ê dagirker û çetê wê. Her wiha berî demek kut nûçak hat ku ekîpê me yê tenduristiyê ê ku li derdora Eyn Îsa Dîl hatin girtin. Ew jî çaxa ku ew dîl girtibûn giş birîndar bûn. Hinek hevalê me yê mumrid ê jin hebûn, xort tê de hebûn. Yanî eveya ne wek dibên wele kaniya aşîtiyê ye, eveya faşîzm e, wehşiyet e. Kîna sedsala ji Kurda gor xuya ye. Him çetê wê û him ew jî. Gorî vê rewşê û ev wehşetiya ku dewleta Tirk a dagirker û çetê wê dikin, em dibînin bêdengiyeke mezin di him di welata de û him jî di saziyên mirovahî de û bi taybet saziyên tenduristiyê. Yanî heahna gelek saziyê tenduristiyê ê ku eleqedarî tenduristiyê ne bi me re tewasil dibin lê em ana giş bi peyvê ne. Yanî gelek tên vê dera gelek telefona didin ema gelekî kêm yanî belkî yek du du alîkariya însanî didin me. Bengewaziya me ku li hemû saziyên eleqedarî tenduristiyê bin însaniyetê bin Yekemîn dextê bidin ser mujtemeyê dwelî ê ku qerarê disînin ino ev şerê hovane ê ku ev çete çete û dewleta tirkî dagirker êrîşî ser welatê me û miletê me sivîl dike bisekînin. Her wiha alîkariya ji bo tenduristî him di warê dermana de him di warê alavên tenduristiyê de yanî heta ana cîneratorê me tune yek e ew jî xerabeyê Karebe qut dibe, emeliyatê me di tariyê de çêdibin. Yanî do meselen. Do me du saeta hame sûretek filmek girt ji hevalê yanî miletekî însanekî sivîl bû her giwê têketa wê kareba xwe diba ew sûret bişewite yanî gelek tişt malzemê tenduristî kêm in cîhaz mesela ana îkog li cem me yê ê du xurfê me emeliyatan e û wek hûn zanin her xurfak emeliyata gerek îkog ji bo rê em dixwazin alîkariyek lazgîn ji bo bi taybet ji bo nexweşxaneya Şehîd Lêgerîn û bi giştî ji bo Bakurê Rojhilatê Sûrî.